دموکراتیک مسده گلوبر خود ده شامه کنگی ده چه بچه آوایی ده داخوازا چه بکه وکی دنجی گتوبه جنوی نافخویی و لگل ولات جیران ده چه آسته که ده از وان مجاران لگل برز افرام اسحاق جگره هفسروک انجمن سوریا دموکراتیک مسده گتوبه جدکم کج قامش لوی میوانه منه برز افرام افدما و باش بس پاسون میوانه رو داوینه دو هفته لسر کتنا اسد در باس بون همو ولات جیهان برای خودان الشامه لحتى نها هن چون الشامه چما صدم چنه د دەستپێکێ دا دەما هەموو تەماشەوانی ڕووداوێ و تیماکار باش بە. د دەستپێکێدا بەریا کەتنا ڕژیما بەرێ مەکار لەسەر چەند بەرنامەیان کربوو لە ناوچەیە. ئەو ژی پەیوەندیکردن بوو لەگەل هەژمارەکە وڵاتان و خودی باندۆرن دو دۆسیایە سووریێدا لە چەند ساڵێن دەرباس بوویدا. هەروەها پەیوەندیەنمە لەگەل هێزên din yên ئۆپۆزیسیۆنێ li navxa û derve hebûne. Pirsa çûna ji bo Şamê niha berdest e, lê hin kar jê re divê. Ji wan avakirina şandekê ku ew şand hemû pêkhateyên navçeyê yên siyasî, neteweyî û civakî û kesayatiyan li xwe bigire. Nabe yekalîbûn di pirsa pêkanîna şandê de were kirin û her kes tenê biçe. Kar ji bo wê yekê ye ku şand yekgirtî be ji Bakur û Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo biçe Şamê û gotûbêjan li gel rêveberiya siyasî û hikûmeta veguhêz û pêşkêşkirina karnameya ku em dixwazin ji bo paşerojê li ser kar bikin. Başa, çima hetenha ev şand nehatiye pêkanîn? gelek sedem hene ku heya niha şand nehatiye pêkanîn. Ji wan ewlekarî û leşkerî li navçeyê. Her wisa nebûna te encaman ji diyaloga Kurdî-Kurdî ya birayên me yên Kurd ji bo pêkanîna şandeka hevgirtî di van rojan de kar li ser van hemû pirsan tê kirin. Hevdîtin û bihevguhartina nerînan heye. Heya welatên peywendîdar wekî Amerîka û Fransa kar li ser vê pirsê dikin. Ango şanda ku wê pêk bê pêwîst e hemû pêkhateyan li xwe bigire. Pirsa diyaloga Kurdî-Kurdî û pêkanîna şandeka yekgirtî pirsên sereke ne. Başa. We wekî din ti kenalên peywendiyê li gel rêveberiya nû ya li Şamê heye? Heta niha ti kenalên peywendiya rasterast yan gotûbêjên rasterast nînin. Lê hin daxuyaniyên ku ji Şamê tên em bi erênî dibînin. Her wiha ji Encûmena Sûriya Demokratîk û partiyên din daxuyaniyên erî hatine dayîn. Çend kar jî hatine kirin. Ji wan bilindkirina ala Sûriyeya yekgirtî ku niha li tevahiya Sûriyê hatiye bilindkirin. Her wisa çend karên din ji bo hatina dezgehên hikûmetê ji bo dipeywendiyê de bin li gel Şamê li ser ya ku niha çê dibe. Lê bi awayekî rasterast yan kenalên rasterast heya niha tune ne. Başa. Wekî din Ehmed Şerع dibêje ti hêzek namîne wê artêşeke yekbûyî ya Sûriyê hebe. Di vê derbarê de rêveberiya niha li Şamê tim merc li ser we sepandine bo hevdîtinê? Bi rastî ev pirseka leşkerî ye û ez ne kesekî leşkerî me. Ez siyasî me. Lê ez bawerim her babetek di vî warî de wê bi rêya gotûbêjên rasterast dibin ku pêk bên. Em li vê navçeyê li gel wê yekê ne ku beşek bin ji Sûriya paşerojê. Pirsên leşkerî bêguman wê li hevkirin li ser hebin bi rêya gotûbêjên di navbera kesên leşker de. Dema hûn berê xwe bidin Şamê merc û daxwaziyên we dê çi bin? حالê hazir ti merceka pêşwext nîne. Lê em wekî Encûmena Sûriya Demokrat hêvîxwazin ku destûrek ji bo Sûriya nû hebe ku mafê tevahiya pêkhateyan biparêze. Di nav wan de
کورد، سوریان، ئاشووری، عرب، چەرگەس و هەموو پێکهاتەیەن دن یەن ناوچەیە کو دبنبانێ نیشتیمانê Sûriyê de be. Her wiha em hêvîdarin ku qonağeka veguhêz hebe li gor biryara hejmar 2254 ku kar bike ji bo veguhastineka aştiyane li Sûriyê pêk bê û hikûmetek ku hemû Sûriyan li xwe bigire pêk were. Her wiha parlamentoyek pêk were ku nûneratiya hemû pêkhateyên gelê Sûriyê bike. Her wiha hilbijartinên paqij dibin serpereştiya neteweyên yekbûyî de li vir destûr garantî û kefîl e ji bo tevahiya gelê Sûriyê. Weke Mesedê hêvî û daxwaziya we bi sîstemeke çawa heye ku mafê hemû aliyan tê de parastî be. Em wekî Mesedê ku karê me siyasî ye û hejmareka mezin ya aliyên siyasî û kesayetiyên niştîmanî li ser asta Sûriyê li xwe digire, em bihêvîne ku Sûriyê di rojên bê de niştîmanek be ji bo hemû Sûriyan. Em bihêvîne ku Sûriyê nekeve di nava çi şer û milmilaneyên mezhebî yan olî de. Em hêvî dikin ku Sûriyê di rojên bê de mafên hemû pêkhateyan garantî bike. Bi taybetî pêkhateyên xwedînasname bi awayekî giştî me wekî Kurd, Sûriyan û heya astekê Ereban jî li navçeyê bi destê cudakariyê nalandiye û hatine bêparkirin ji beşdariya karê cîbicîkirinê yê hikûmetan. Her wisa ji encûmena nûneran weke encûmena gel û yên din. Îro em hêvîdarin ku garantiya mafên hemû pêkhateyan bike. Pirsa Kurdî pirseka sereke ye. Pirsa gelê Sûriyan li ser asta Sûriyeyê pirseka sereke ye. Em dikarin li gel gelê Ereb û gelên din yên li navçeyên Başûr û Perav û Helebê dibin banê yek welatî de bijîn. Ku me destûrek hebe mafên me biparêze û garantî ji bo hemû pêkhateyan hebin û tê hevrikî û şerên navxweyî nebin. Baş e derenketina we ji bo çûna Şamê ziyanê li navçeyên rêveberiya xwe ser nade gelo? Bi baweriya min ti demeka diyarkirî nîne ji bo çûna Şamê. Bûyer li pêşiya min e. Em nikarin ti tiştî bilez bikin. Lê pirsa girîng ew e ku rêkeftin li navçeyê hebe. Weke me behs kirî diyaloga Kurdî-Kurdî ku karekî sereke ye. Her wisa tekeskirin ku pêwîst e şan ji tevahiya pêkhata kesayetiyên niştîmanî û hozan be ku bi awayekî sereke nûneratiya navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bikin. Ji bo ku em bikarin nameyekê ji bo Şamê û hemû Sûriyan bişînin û ji wan re bibêjin em jî Sûrî ne û di welatê Sûriyê de dijîn û ti sedemek nîne ku rêl me bigire em beşdarî pêvajoya siyasî ya paşerojê bibin. Birez Efram, te hewlek heye bo diyalog û gotûbêjandina berawe û Tirkiye de? Bi awayekî rasterast ti tişt nîne. Duwarê siyasî de jî tiştek nîne. Ya heyî ew e ya ku hêzên hevpeymanan ji rêkeftin û agiribestan li ser pirsên leşkerî ne. Lê duwarê siyasî de tiştek nîne. Mercên Tirkiye bo we çi ne? Em wekî Encûmena Sûriya Demokratîk got pirsên siyasî de kar dikin tiştek girêdayî me nîne. Lêbelê hinek pirsên leşkerî hene wekî min behs kir. Hevpeymanî kar ji bo çareserkirina wan pirsan dike. Em wekî Encûmena Sûriya Demokratîk ti tiştek kîmel gel Tirkiyeyê nîne. Em hêvîdarin ku rêzgirtineka dualî di navbera her du aliyan de hebe ji bo nasnameya gelan. Siyaseta ku em cîvcî dikin siyaseteka nerm e. Li hember hemû aliyan û em kar dikin ku beşek bin ji Sûriyê û nebin guvaşek li ser te aliyekî. Lê pirsên leşkerî pêwîst e kesên leşkerî û hevpeymaniya navdewletî li ser kar bikin. و پشت ڕاستبوون ji Amerîka wergirtiye ku ew ê li Sûriyê bimînin?
بصراحة هذا الموضوع غير مؤكد. هناك بعض یا التصريحات ڕاست ئەف پرس ئالۆزە داخوایانی هەنە و هەن بویەرژی ڕووددن لێیا لەسەر عەردێ دنەهادا تشتێکنینە دەربارێ گۆتوبێژێن لەسەر مانا هێزێن ئەمریکایێ لە باکوڕ ڕۆژهەلاتی سووریە یان نا. ئەف پرس ئەس باوەرم وێژ بۆ ڕێڤەبەریان و ڕێڤەبەریە برێز ترامپ و ئەوەی هەستەنگاندنێ ji بۆ vê pirsê bikin û ji bo her egereka man yan nemana wan em li ser xaka xwe ne û em bawerin ku gelê Sûriyê dikare karên xwe yên siyasî, civakî û rêveberî birêve bibe di paşerojê de. Lê man yan nemana hêzên Amerîka tenê bi ava girêdayî ye. ئەمریکا چ دبێژە لەسەر ڕەوشانهایا کوبانێ یعنی ji ber çi hewleke cidî nayê dan ji bo rawestandina êrîşan؟ طبعا مدينة كوباني نحن نعرف انها هەلبەت باژارێ کۆبانێ وەکی ئەم دزانن هێمایەکە ji بۆ gelê Kurd bigiştî û li sala 2015 berxwedaneka bihêz têde hebû. Hêzên Kurdî yên beşdar jî hêzên hevbeş bûn ku ji Hesedê û Pêşmerge pêk hatibûn ku hatin navbajar û beşdar bûn di bergiriyê de û qehremanî tomarkirin li Kobaniyê. Ji bo hemû cîhanê ev bajar bajarê bergiriyê ye bi yekgirtina hêzên Kurdî di berevanîkirina wê de. Ya ku îro li Kobanê rû dide di nava bernameya guvaşên li navçeyê de û ew pêşhatên ku li Rojava û Rojhilatê Firatê hene, ez bawerim ku di dema çend rojên derbasbûyî de hêzên hevpeymaniya navdewletî çûne Kobanê û ala Amerîkayê li ser çend avahiyan bilind kirin. Pirsa Kobanê girêdayî hevtêgihiştinên ku nihad navbera hevpeymaniya navdewletî û Tirkiyê ji aliyekî û ji aliyekê din navbera hevpeymaniya navdewletî û serkirdayetiya Hesedê de ne. gelekî spas بۆ te birêz Efram İshaq cîgirê hevserokê Encûmena Sûriya Demokratîk ji bajarê Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas. Gelekî spas.